Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, em evro bi xweşhalî ve hatine Zaxo bo vekirina çend proja êk li wan ev nexweşxana zaroka ye ku evro dê destkar bîtin û dikevî det xizmeta hevwelatiya de bi taybet xelkê bajêrê Zaxo ya xoştivî. Destxweşiyê hingot kem bo vê destkeftê û bêguman hikûmet dê berdewam ya piştîvan bît ku hindê zêdetir xizmeta xelkê xwe bikeyn û ev xizmetguzariyet bineretî ku pêtivîne bo heme xelkekê bêne dabînkirin. Xweşhal im ku li ser astekî zorê baş ev nexweşxaneya hatiye çêkirin. Hêvîdar im kes çi cara neçar nebît bête nexweşxanê, bes eger hatin hêviya min ew e lêre xizmeteka baş ya wan nexweşa bête kirin taybet zarokê me yê ezîz ku çi cara mihtacî hêndê nebin berev çi cihê dî biçin û ew ew tiştê pêdivî bîtin lêre bo bête kirinê ew nahiya tenduristî ve çareseriya wa bo bête kirin. Careka dî dest xweşiyê li hingo dikem û spasiya heme nûjdar û doktor û karmendê têreş dikem bo ew zehmeta ku dikêşin. Hêviya min ew e serkeftî bin we Kurdistana me înşallah roj bi roj berev rojê dixweştir û avedaniyeka zêdetir biçît. Gelek spas careka dî.